Gelî Musulmana niha em li ser Cebelurrehmena Girê Erefê îro roja terwiyê ya em hatine Erefê berî ku siba weqfê bikin Musulmana xwest ku ji serê Cebelurrehme jî bibînin. Me îşev haciyê xwe anîna Cebelurrehma. Ev der Cebelurrehme ya. Cihê ku Pêxember aleyhisselam weda xutbesî lê kiriya. Wek hûn dibêjin ev qelebalix hemû hatiye ziyaretiya wî. Malûma Pêxember aleyhisselatü vesselam gotiya qencê dua duayê roja Erefê ne. İnşallah Siba li girê Erefê Misilman yê dua bikin Xuda Eze ve Cella duayê wa qebûl bike. Xuda Eze ve Cella li mêj û rojiyê me tev de qebûl bike. Xuda Eze ve Cella zimanekî zakir bike nesîbê me. Xuda Eze ve Cella qelbekî ji Xuda tirs bike nesîbê me. Xuda Azze ve Cella amelekî salih bike nesîbê me. Xuda Azze ve Cella di dinyayê de jî qencê bidê me, di axiretê de jî qencê bidê me, me ji ezabê êgir muhafaza bike. Xuda Azze ve Cella sihet û selametiyê bidê dêwbavê me. Xuda Azze ve Cella sihet û selametiyê bidê temamê eqrebayê me. Xuda Azze we Cella miriyê me teveka efû bike. Xuda Azze we Cella ilmekî menfeetlî bike nesîbê me û zarokê me û ehlê me û eqrebayê me. Xuda Azze we Cella rizqî helal î fereh bike nesîbê me û zarokê me û ehlê me û eqrebayê me. Xuda Azze we Cella me bigerêne ji wanê ku li mêj dikin û li ser li mêjê dewam dikin. Xuda Azze we Celle duayê me qebûl bike. Xuda Azze we Celle me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bike. Gelî misilmana gelek camêra hîviya dua ji me kirina. Hem îro roja terwiyê û hem jî siba em ê ji bo nawa dua bikin. Çiqa însanekî ku hîviya dua ji me kirî û dua ji me xwestin yan jî di dilê wa de hebû ku bêjin ji me re dua bikin. Ema ulaşmişî me nebûna, xwe negihandine ma. Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê wa û di axiretê de jî qenciyê bidê wa û wa ji ezabê gir muhafeze bike. Dîn û dinya wa tev de xweş bike, zarokê wa salih bike, yê ku zarokê wa nebin Xwedê ewladekî salih bike nesîbê wa, sihet û selametiyê bidê wa û Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê. Ku ji Xuda ditirsihin li pey Quran û Sinetê heyata xwe dimeşênin. Xuda Azze we Cella alîkariya me bike ku em xweşik zikrê Xuda bikin, em xweşik şukrê Xuda bikin û em xweşik ji Xuda re îbadet bikin. Xuda Azze we Cella dîn û dinyaya seydalerê me yê ku me li cem wa xwendî Xwedê Teala dîn û dinya wa xweş bike. Xuda Azze we Cella dîn û dinya dêwbavê me xweş bike. Xuda Azze we Cella dîn û dinyaya xesû xezûrê me xweş bike. Xuda Azze we Cella çiqa însanekî ku li hêviya ewlada na, Xwedê Azze we Cella ewladekî salih bidê wa û yê ku ewladê wa hene jî Xwedê Teala ewladê wa salih bike. Xuda Azze we Cella zuriyeteka temîz û paqij bike nesîbê me. Xuda Azze we Cella tewfîqa zarokê me bidê û zarokê misilmana bidê li ser xêrê. Çiqa gêncekî ku dixwazê bikeve sinafa da ji bona dîn û dinya wa Xwedê Teala wa muwefeq bike. Xuda Azze we Cella gunhê me efû bike. Xuda Azze we Cella qelbekî bi tirs bike nesîbê me, emelekî salih bike nesîbê me, duana ku hatibine qebûlkirin bike nesîbê me, ilmekî menfîetlî bike nesîbê me. Çavê ku ji Xuda bitirsihin bike nesîbê me. Xuda Azze we Cella ya Rabbî em hifza xwe dikin ji ilmê bê menfîet, ji qelbê ku tirsa Xwedê tê de nebe, duayê ku newne qebûlkirin. Em hifza xwe ji vana dikin. Ya Rabbî em hifza xwe dikin ji şîqaqê, ji nîfaqê, ji exlaqê nexweş. Ya Rabbî bê çawa te xulqiyeta me xweşik çêkiriya. Ya Rabbî te exlaqê me jî xweşik çê xweşik bikê. Ya Rabbî te exlaqê xweşik bikê nesîbê me. Ya Rabbî tu dîn û dinya me xweş bikê. Rizqê helalî fereh bikê nesîbê me. Şîfa xêrê ji ehl û eqrebayê me re bişênê. Çiqa însanekî ku nexweş a di tengayiyê de ya tu şîfa xêrê jê re bişênê. Ya Rabbî çiqa însanekî deyndar a tu sehlayiyê jê re çêbikê ku deynê xwe eda bikê. Ya Rabbî duayê girê Erefê meqbûl in roja terwiyê vê êvarê me destê xwe bilind kiriya û em ji te dua dixwazin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê tu me bêhîvî nekê. Ya Rabbî çiqa tiştê ku Pêxember aleyhî selat weselam ji qenciyê ji te xwestina em ji wan tişta ji te dixwazin. Ya Rabbî çiqa tiştê ku Pêxember aleyhî selat weselam hefza xwe jê kiriye ji nebaşiyê em jî hefza xwe ji wa dikin. Ya Rabbî em feqîr in, em hewce ne, tu çi bidê me em pê razî ne weke ku Hezretî Mûsa gotî û dua wî hate qebûlkirin. Ya Rabbî weke ku Hezretî Eyûb got ya Rabbî êşê bi min girtiya, tu merhemetiyê merhemetliya yî, te şîfa xêrê jê re şiyand. Ya Rabbî nexweşê me hene, eqrebayê me nexweş in. Ya Rabbî tu şîfa xêrê ji wan re bişênî. Şîfaka acîl, şîfaka ku pê re nexweşî nemênin. Ya Rabbî tu bi dilê me zanê, tu zanê ji bona kê em dua dikin, tu zanê ji bona kê em dixwazin ji te, Ya Rabbî tu duayê me meqbûl bikê. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Tu me bidê xatirê van mêhvanê xwe ku ji her çar terefê dinyayê hatine ziyareta beyta te. Ya Rabbî tu duayê me jî bi we re qebûl bikê. Ya Rabbî em hefza xwe dikin ji şerê cin û însana. Ya Rabbî em hefza xwe dikin ji şerê zalima. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Ya Rabbî tu dinyayê de jî qenciyê bidê me, tu di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê gir muhafeze bikê. Ya Rabbî tu dinya me û axireta me tev de xweş bikê. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê. Ya Rabbî ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û bela muhafeze bikê. Ya Rabbî tu dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê gir muhafeze bikê. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê, tu me bêhêvî nekê. Ya Rabbî çiqa duayê ku pêxembera kirin, em jî wan dua ji te dixwazin, bi duayê wan em ji te dixwazin. Ya Rabbî tu weke ku wa dua kirî û te ji wan qebûl kirî, tu ji me jî qebûl bikê. Ya Rabbî te gotiye ji min dua bixwazin, ez ê cewaba we dim. Ya Rabbî em jî ji te dua dixwazin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê, em zarzarê bar te ve dikin. Ya Rabbî em poşman in ji temamê gunhê ku me kirin. Xwezîka me nekiribana em hew dikin. Ya Rabbî çiqa ku em hoş te bixwazê wilqasî keyfa te tê. Ya Rabbî tu dîn û dinya me xweş bikê. Ya Rabbî tu dîn û dinya xwe û birayê me xweş bikê. Ya Rabbî tu dîn û dinya dê û bavê me xweş bikê. Ya Rabbî tu dîn û dinya zarokê me û kufletê me xweş bikê. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê me û kufletê me bidê. Ya Rabbî tewfîqa xwe û birayê me bidê. Ya Rabbî tu tewfîqa eqrebayê me bidê. Ya Rabbî tu dîn û dinya dê û bavê me, xwe û birayê me, eqrebayê me xweş bikê. Ya Rabbî tu dîn û dinya xesû xezûrê me, zarokê xesû xezûrê me tu xweş bikê. Ya Rabbî çiqa însanekî ku hîviya dua ji me kirin tu duayê wa qebûl bikê. Ya Rabbî em ji te dixwazin tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî tu bi xatirê van hucaca kê. Ya Rabbî tu bi xatirê va hucaca kê. Ya Rabbî tu bi xatirê va hucaca kê, va ebdê xwe kê ku hemû ji aqtarê dinyayê qesda beyta te kirina ku Pêxember aleyhîsselam jî gotiye hec erefe ya. Ji bona Erefê. Ev qa meşeqet girtina û hatine vir û ji te dua ji te dixwazin ya Rebî tu duayê wa jî ji me re qebûl bike û duayê me jî ji wa re qebûl bike. Ya Rebî nexweşê me hene tu şîfa xêrê ji wa re bişênî. Ya Rebî gelek û gelek dost û hevala teleba dua ji me kirine nexweşê wa hene ya Rebî tu şîfa xêrê ji nexweşê wa re bişênî. Ya Rabbî çiqa insanekî hîviya dua ji me kirî, ihtiyacê wî hebûn û hîviya dua ji me kiriya ji dost û eqreba û hevala û misilmana tu duayê wa qebûl bikê, tu dîn û dinya wa xweş bikê, tu tewfîqa wa bidê, şîfa xêrê ji nexweşê wa re bişênê, sihet û selametiyê bidê wa, miriyê wa tev de efû bikê. Û ya Rabbî tu miriyê me jî efû bikê. Dê û bavê me sihet û selametiyê bidê we. Umrekî dirêjî sihetlî bidê dê û bavê me, xesû xezûrê me, xûh û birayê me, eqrebayê me. Ya Rebî tu miriyê me efû bikê, tu tewfîqa xûh û birayê me bidê, tu tewfîqa zarokê me bidê, tu tewfîqa kufletê me bidê. Rabbena heb lena min ezwacina ve zurriyatina qurrete a'yunin wec'alna lilmuttaqîne îmama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا اكشف عنا من العذاب ما لا يكشف غيرك اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا اللهم اقض ديوننا وبيض وجوهنا واستر عيوبنا واشف مرضانا اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين Ya Rabbî tu sehlayiyê ser me çê bike ku em deynê xwe eda bikin. Çiqa misilmanê deyndar bê tu sehlayiyê ser wa çê bike ku deynê xwe eda bikin. Ya Rabbî çiqa misilmanê ku nexweşê wa hene şîfa xêrê ji wa re bişênê. Ozelikle eqrebayê ma yê nêz û dûr tu şîfa xêrê ji wa re bişênê. Ya Rabbî tu tewfîqa zarokê ma û kufletê me bidê. Ya Rabbî tu tewfîqa eqrebayê me bidê. Ya Rabbî tu dîn û dinya kufletê me û zarokê me û dêwbavê me xûh û birayê me xweş bikê. Ya Rabbî tu dîn û dinya xesû xezûrê me, eqrebayê me, am û xalê me, xaltîk û metikê me û zarokê wa tev de xweş bikê, tu şîfa xêrê ji nexweşê teveka re bişênê. Tu rizqî helalî fereh bikê nesîbê me û temamê eqrebayê me. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. اللهم اجعله حجا مبرورا وذنبا مغفورا وسعيا مشكورا ودعاء مستجابا وعملا مقبولا يا ربي تسعيا مبقريني مشكور قهت بقبول كرن تحجا مبقريني مبرور قهت بقبول كرن تقنه مبقريني مغفور يا ربي تدعاي مبقريني مقبول عملك صالح بكي نصيبي ما يا ربي تما Tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî tu gunehê me efû bikê. Ya Rabbî em zarê bar te vedikin li ser girê Erefê vê roja terwiyê. Înşallah ku duayê me siba jî ku em bikin duayê me ew duayê siba jî ku em dikin qebûl bibin. Ya Rabbî tu dîn û dinya me xweş bikê. Ya Rabbî tu dîn û dinya me xweş bikê. Ya Rabbî tu nesîbê temamê misilmana bênê ziyareta beyta xwe heram bi malekê helal. Ya Rabbî tu tu hatina vê Beytul Heramê bikê nesîbê temamê misilmana. Ya Rabbî tu temamê misilmana efû bikê. Ya Rabbî tu misilmane bikê yek tu quwetê bidê wa. Ya Rabbî tu cumata kufrê bela bikê beyreqa kufrê dênê. Ya Rabbî tu quweta misilmana çê bikê. Ya Rabbî tu yekîtiya misilmana çê bikê. Tu misilmane ji bin zulmê derxê. Ya Rabbî tu şiûreke dînî bikê nesîbê ma. Tu bikê ku em li gorî Quran û sunnetê herin. Ya Rabbi te ummet bilincê bike nesîbê ma. Amîn velhamdulillahî Rabbil alemin. Ya Rabbi careke dî em tekrar dikin. Ti dîn û dunya ma û kufletê ma û zarokê ma xo birayê ma xaldîk û metikê ma xal û amê ma xes û xezûrê ma û zarokê wa tev de xweş bikê ti şîfa xêrê ji nexweşê me tevveka re bişênê ti dîn û dunya me tevveka xweş bikê ti rizqê helalî fere bikê nesîbê me tevveka ilmekî menfîatlî bikê nesîbê me tevveka. Zimanekî zakir bike nesîbê me teveka. Ya Rabbî evan duayê ku me kirin tu qebûl bike. Amîn welhamdulillahî Rabbîl alemîn. Gelê misilmana ev ser Cebelurrehmeya cihê ku dua li vê dê qebûl dibin. Xuda Azze ve Celle evan duayê ku me kirin qebûl bike inşaallahu teala. Xeberdana ma dawî hemd ji Rabbê alemê re bin. Amîn. Nokta, Rafet Dağı. Cebel Rahme diyorlar. Ee, şey değil.